Belê temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser proseya serbestberdana teroristên DAIŞ'ê ji aliyê PYD ve ku berdewam e ji dema beriya du salan dest pê kiriye û heta weke îro jî berdewam e her di vê hefteyê de bi sedan çekdarên DAIŞ'ê serbest berdan bê ku tu Sizayan bi ser wan de bisepînin ku wan dadgeh bike yan bêjin. Niha di rêya Skype ve mamoste Lezgîn Hedal ya Senas û herwiha mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê mêvanê min e li stîdyoyê mamoste Newaf tu bi xêr hatî. Mamoste Lezgîn silav te jî bin ez ê ji cem mamoste Lezgîn dest pê bikim û dixwazim bizanibim ji rûyê yasayî ve dest pê kê. Yasayên navdewletî çawa teamul li gel Kesên ku têne girtin û endamên di grûpên terorist de tê kirin. Mamoste Lezgîn Dembaş, dema ku endamên grûpên terorist ku bi dehan tawanên teroristî li dijî mirovatiyê, tawanên cengê encam dane komkujî, her çi corekî terorê tê behskirin ji destê wan tê kirin û encam didin. Yasayên navdewletî çawa em bêjin teamulê li ger van kesa dike, çi yasa bi ser wan de têne sepandin? Ewel şî spasiya we dikim. Rastî ev gelek biryar xaseten ser Tenzîm DAIŞ, Tenzîm Dewle Îslamiye fi li Iraq û Şam wextê hatin ketin Iraqê de û Sûrî de rastî gelek biryarê Meclis Emin derketin. Îtîbar kirin Tenzîm DAIŞ tenzîmekî îrhabî ye û cemaetê pê ve girêdayî û wek ew jî wek Qaîdê û Cebhet Nusra jî ew jî hatin îtîbarkirin û ev cemaetê heyî îrhabî ne. Ji bo yekê heta ew biryarekî biryara ji bo vê tiştê derkete xastin biryarekî 2367 rasî derket ev biryara Meclis Emn hêjmara ya qerara biryara Meclis Emn ya 2017 derketiye îtîbar kirî Tenzîm DAIŞ Tenzîmekî îrhabî ye. Dûvranê çend biryarê dîtir hatin, yek ji wa biryara Feredin 2401 di sala 2018 danê wextê hinga telebe kir ku cemî etrafê nîzaa yê Sûrî emeliyatê eskerî vê vê bê sekinandin bes ew emeliyatê yê didê Tenzîm DAIŞ û didê Cebhetul Nusra û Qaîdê wa de ew tinê nayê sekinandin ji ber xatirê ew cemaetê îrhabî ne. Ew emeliyatê eskerî nayê sekinandin ji bo yekê biryarê navdewletî rastî îtîbar kirine cemaat îrhabî ev Tenzîm DAIŞ û Cebhet El Nesra û Qaîde û îtîfaqiyatê Cinêv yê 1949 de xasen îtîfaqiya Cinêv ya siyê ya murtebit weko dibêje xas esra el herb çawa teamulê bi esra el herb re dike ew jî îtîbar kirin. Yanî ew protokolê îdafî yê mulheqê wê îtîbar kirin û cemaetê îrhabî xaseten evê ne nîza wextê dewlî be, nîza fer nîza ne bêne bêna di leşkerê di dewleta de be, nîza ne bêna dewletkî û cemaetên îrhabî be, ew cemaetê îrhabî sîfeta esr el herb ser wan nayê tabixandin. Belê. Baş e mamoste Lezgîn germ min bimêne. Mamoste ji rûyê siyasî ve ev serbestberdana Teroristên DAIŞ'ê çi şirove jê re tê kirin? Çi mebest ango çi meremên PYD'ê di pêşerojê de ji vê serbestberdanê heye? Wateya wî çi ye? Were spas ji xwe PYD ne xwediyê biryarê ye. Belê. Jor jêr hatiye. Ev ne bi îrada xwe vê xelkê berdidê. Ev kesê teror û ê ku bi sedan xelkê me û miletê me Kuştin li ser nasnama xwe, li ser nasnameyê wêna kuştin û tîror kirin û û bi sedan û bi hezaran jinê Kurd in Êzidî birin kes nizanê û anha jî wa tê xuyanîkirin hijmarek mezin jinê Kurd Bêserî di tirbên hevbeş bi hev re ê ku bi temamî xelk dane kuştin û xelkê me û ehlê me. Eva anha dibê ne ne kevn e. Tu wateyeke siyasî jê re neyê kirin mamoste? Ne wateya siyasî di dîtina min de tiştekî siyasî li cem PYD'ê tune heta vê saetê. Her wextî jî karê ku dikin Karê demikî ye, karê tektîkî ye, karê ku ji wan tê xwestin û jor de ji kesê ku xwedî biryar û xwedî bandor û xwedî rol li ser wan. Wê got ewana bê îrade ne li ba we ew in xwedanê wê ne û her wextî jî tenfîz dikin. Ê wan ewamira tenfîz dikin di tesewira min de wele ji ber vê yekê jî anha wextê ku heger rast bê mebestek siyasî bê xelkê me hene, xelkê rojnamevan in, xelkê bi dehan xelkê me îro roj li cem wan di zindanê wan de ne, di hepsê wan de ne, tu gunehê wan tune ne ji xeyrî ku gotine siyasetek çewt e yan rexneke ya ji nerazîbûneke ji siyaseta wan îro roj di zindana û hepsa de ne ê wek Fuad Îbrahîm û ê wek Behzad Dorsin û ê wek Ehmed û ê wek hevqas siyasetmedar û hevqas kes girtîne tên tîrorê berdidin tiştekî siyasî tê de nîne dîtina min de. Baş e. Mamoste Lezgîn, ew Terorîstên ku serbest hatine berdan. Li gor yasayên navdewletî çawa werine sizadan? Dixwazim tu ji rûyê yasayî ve berawirdekê, muqarineyekê bikê navbera wê û girtiyên terorê û girtiyên siyasî yên aliyên kurdî li cem PYD'ê bi tenê dema ku gotin weke mamoste Newaf gotî siyaseta we çewtan li dijî wa bûn, dijî nerîna wan bûn, siyaseta wan bûn. Ew ew çawa têne sizadan û teroristên DAIŞ'ê çawa têne sizadan li gorî yasayên navdewletî PYD dema li ser erdê teroristan serbest berdê û girtiyên siyasî yên Kurd di zîndanê de dihêlê. Çi yasayek e ev? Wek ez dibêjim yanî min gotî da xuya kirin rastî tişta DAIŞ kirî, DAIŞ Cemaatên îrhabî ne, musenefe dewlî ye, ji qîbelê Meclisil Emin ve ne, biryaratê Meclisil Emin gelek derketin, îtîbar kirin, DAIŞ ji dimnê wa cemaetê terorîst yê cemaetê îrhabî û netîca ino ew nîzaa museleh ne nîzaekî nebêna di dewleta da ye, ne nebêna leşkerê di dewleta da ye û cemaetê murtebit wa ciyûşa ve ne. Ji bo wêkê heta îtîbar nekin ev cemaetê îrhabî cemaet yanî sîfeta esr el herb ser wan nayê tewxandin ji ber xatirê gelek mecazir hat kirin ser navê wa îtîhad dînî hat kirin îtîhad el medeniya kirin gelek alem hejirandin. Ji bo yekê ew yanî ez dibêjim ew DAIŞ gerek qanûn yê wetenî bê ser tebixandin. Bes rastî lê eno ew tenzîmik talema tenzîmik dewlî hat senifandin eno tenzîmekî îrhabî ye. Ji bo yekê gerek yanî ey întîsab ey şexs întîsab wê tenzîmê bi îtîbar kir curmik hat îrtîkabkirin curmik îrhabî hat kirin. Ew cerîmegê îrhabî ye. Ew tenzîmekî îrhabî ye, sîfeta cerîmê ser hat tebiqandin. Ji bo xatirê wê yekê gerek ew bê muhakemekirin rastî. Yanî bê muhakemekirin, muhakemeke adil, qanûn dewlî li hiqûqil însan ser bê tebiqandin, ne qanûn dewlî, qanûn dewlî li hiqûqil însan, mafê wî mehfûz be, dîfaa xwe ji heqê wî muhamîyî bigire, ji mafê wî ye pêşiya mehkemegê muesses bi şikil qanûnî û pêşiya wê bê muhakemin. Bes ne ji heqê kes ji ber xatirê ceraimê cezaî, curmê cezaî, Ew em dibêjin di nîtaqê qanûn cezaî de sulh nîne. Sulh bil'adê sulh kengê tê kirin. Ew sulh hinê ceraim ne dibnê qanûn cezaî de ceraim ne besît in bêhtir heqê heqê eşxasa pê ve girêdayî ji bilê heqê mujteme pê ve girêdayî. Niha ev cerîm ev ev nîtaqê irhabî ev ceraimê irha evê ceraimê irhabî tê kirin ew wek ku dibêjin heqê miletekî pê ve girêdaye. Yanî kes nikare sulhê ser bike û li we berde. Rastî daxistina wa ne ji heqê ey însanî ye, ey cîhet ye. Berde ile cîhetik qedaî. Cîhetik qedaî piştî muhakema û bê muhakemeke adil jêr bê kirin, muhamî jêr bê girtin, demanatê qanûnî hemî jêr muheyye wen. Qanûn dewlî li hiqûqil însan, li îlan alemî li hiqûqil însan di warê wa kesa de ne bê tebiqandin, hiqûq ji heqê wa tebîî ye. Belkî ew însane em niza ew zirûfê întîsabî tenzîm DAIŞ bes helbet ey însan demî tenzîmekî îrhabî bû sifeta cerîme cerîmegî ser hat kirin. Ew cerîme xas mafê miletkî pê ve girêdayê ne mafê eşxasna pê ve girêdayê heta sulh bê têya kirin. Ji bo yekê ez dibêjim wek min niha min dayê xuya kirin gerek pêşiya mehkemegî bê kirin ew mehkeme biqerênin ev însanê he bê derketin yan bimîne di wê de. Ji ber xatirê ne ez bo rengî lê dimeyzê. Belê. Mamoste Newaf, serbestberdana çekdarên DAIŞ'ê û hiştina girtiyên siyasî yên Nerînê di zîndanê de çi di nava civaka kurdî de durist dike, çi wateyekê dê ev em bêjin rêkxistina ku vî karî dike çi cora rêkxistineke ji rûyê siyasî ve bi nerîne te wê çi ji. Wan malbata re bêjê. Malbatên şehîdan bêguman ew ên ku xwîna layê wan di ber azadkirina xaka weka ew dibêjin xaka Sûriyê deverên Ereb e ku kujerên wan serbest berdin. Spas. Ême ji xwe ez hez dikim hebikî vegerim ji paş. Ev rejîm rejîmê wiha ev PYD perwerde bûye li cem rejîmên diktatorî û şimûlî. Belê. Rejîmên diktatorî wek nimûne rejîma Sûriya em baş agahdar in pê. Sîh salî Hafiz Esed serokê Sûriya bû. Yek efû, yek lêborîn ji girtiyê zindana ê siyasî nekir. Lê belê her sal û her munasebe û her eyd û her cejn Xelkê diz berdidan û çete berdidan. Hetanî ev DAIŞ'ana jî di heps û zindanê vê rejîmê de bûn û di rejîma Be'sê Iraq de bûn û di roja ku pêwîstiya wan pê çêbû berdan ji bo xatirê wan bikin destek û bikin ada di destê xwe de. Eynî van ev ev DAIŞ'ê anha di zindanê Van rejîma de bûn. Ev rejîmê ku biryara PYD di destê wan de ye bi wan dibe. Lê belê hetanî Beşar el Esed jî serokê anha, serokê Komara Sûriya ser 15 salî re heta niha yek rojî tenê biryarek dernexistiye ji bo efûa girtiyên siyasî. Girtiyên siyasî wek van rêxistina, wek van rejîma gelekî ditirsin ji kesê siyasetmedar û kesê ji qelemê ditirsin, ji siyasetê ditirsin, ji ji çalakiyê aştiyane ditirsin. Lê belê her wextî Dixwazin çareserî eskerî bê, çareserî siyasî tê de tune bê, bi kuştinê bê, balansê şer û tim bi qewetê li aliyê wan bê. Ev ji aliyek. Ji aliyê din ji xwe ez ez jî mame Mehtimayê wek te got, ev ê ku dibêjin ciwanê şoreşger ê ku her wextî pê xelkê me û miletê me û paregê Encûmena Niştîmanî Kurdî disotandin û dişewitandin û xira dikirin û rism û dirûşmê Encûmena Niştîmanî Kurdî a ku doz û xwesteka wan kurdewarî û kurdîtî ye diçon xira dikirin dibin siya wela layîngerê alîkar in, çeta re alîkar in bi îro roj DAIŞ berdidin û ev malbatê şehîda jî bi rastî jî ez mame Mehtimayî gerek zûtirîn wext dengê xwe bilind bikin bibêjin ev çi bû, ev xelkê ku zaroyê me hatin kuştin ji bo berevaniyê ser vê esasê berevanî kî dikin bo xelkê xwe û miletê xwe û hatin kuştin îro roj eynî wan ew ê ku wan kuştine kuşranên wan qatilê wan îro roj derdikevin û ne bes derdikevin jî dibêjin divê evana pak bibin û divê bên tevlî civakê bibin û divê demanek ji war çêbê û divê meaş û perwerde û her çi. Mamoste Lezgîn, pirsek di vir de heye. Rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê Hevpeymaniya Navdewletî li dijî wê şer dike. Her terorîstek dema tê girtin divê weke tê naskirin. Eger rêkeftin heye yan ne divê radestî wan were kirin. Bi nerîna te di pêşerojê de civaka navdewletî û Netewên Yekgirtî yan ku yasayên navdewletî wê karibin PYD'ê siza bidin. Ji ber ku teroristan serbest berdê yan tiyasa di vê derbarê de nîne. Ne rastî tiştik mulzem nîne ino yanî wa biselimêne wa kesa yanî DAIŞ biselimêne ji ber xatirê curm ser erdê Sûrî çêbûye ser xaka Sûrî Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê ew jî halî yanî ka wesfê qanûnî bi hukm el-waqi cizek ji haliyen cizek ji dewleta Sûrîye. Ji bo yekê yanî ne mulzem e ji ber xatirê dera curm lê çêbûye ji heqê wê bêhtirtir e li wê dê ew insana bê muhakemekirin. Bes ya rast yanî ya herî giring em bêjin gerek nehatiyan berdan, gerek bihatiyan muhakemekirin, pêşiya mehkemege adil bihatiya şeklandin. Baş e mamoste Lezgîn, pirsa min, pirsa min, Aliyên navdewletî an goyasayên navdewletî wê karibin PYD siza bidin, muhasebayê bikin di pêşerojê de ji ber xelkên terorist, endamên rêxistina teroristî ya DAIŞ'ê ku tevaya cîhanê li dijî wê şer dike serbest berdidê. Pêşerojê de wê karibin wê siza bidin an wê bidine dadgehê? Bi rastî ti ew qanûnê wesa nîne ino mewdû ji ber xatirê curmê di Sûrî de çêbûye. Heke qewanînê dimnê dewleta Sûrî de bê bên ser û esasî bê kirin. Ji ber xatirê ti biryarê Meclisil Emin ti qewanîn îlzam nakin ino feredin DAIŞ biselmînin cîhatine dewlî mehkemene dewlî. Wextê niha biryarek derketiye ji ber xatirê feredin qerarek ji Meclisil Emin derketiye Îhala melefê DAIŞ û wa bihewlandiya Mehkemeti Cînayati Dewliyê ew mehkemeke xas, mehkemeke navdewletî di vê tiştê de bihatiye avakirin. Hingê û teleba îtîqala wa, muzekeret îtîqal bi heqê qadatê DAIŞ ew efradê muntemî yê yê endamê vê tenzîma terorîst teleba wa bikiyan bişînin mehkema navdewletî. Hingê yê neselimandiye Ew xwe tiştekî, cîhazekî tenfîzî rastî destê dewleta de nînin heta êkê îlzam bike bêje heta filan tiştê bidê. Yanî mucered heta ti cêşê wê nînin. Mucered qerarê biryartê Meclisil Emin wextê jê dernekeve teht fasl sabe kes nikare kes îlzam bike. Ji ber biryaratê Cemîyel Ame li Umem Mutehîde derdikevin wek tewsiyata derdikevin biryaratê Meclisil Emin jî heger teht fasl sadis derkevin ne biryarin mulzim in. Hege teht el-fasl el-sabi derkevin ew biryara hingê mulzim in bes tiştik haliyen mewcûd nîne em vê haliyen em hege tiştik hewe ceza tiştik hewe ew di hindurê Sûrî de sibê pêşeroja Sûrî de nê hege tiştik mehakim ne bê avakirin qewanînê edal el-întîqaliyê bê çêkirin ew rastî ew tiştik dîtir e. Baş e mamoste Newaf, berdewambûn û rijdbûna PYD'ê li ser girtina siyasiyên Kurdî. Wê çi em bêjin şerxê di nava Kurdan de dirust bike û di pêşerojê de aliyên Kurdî daxwaza wan ji PYD'ê çi ye ku serkirde û xebatkarên Kurd di zîndanan de bi cih dihêle û terorîstên DAIŞ'ê serbest berdide. Belê min ez dibêjim ji xwe destpêkê pirsa te ji mamoste kir rê pirsek esayî ye bes ez karim wek hilwesta xwe tê bêjim. PYD Di eynî lîstê de ye. Lîsta PYD û a DAIŞ'ê eynî yek e bi nisbet hêzên Koma Navdewletî. Heger demekî wan bi kar anîn ji ber ku gerekî wan bûn, gerekî hineka bûn ser erdê ji bo şerê DAIŞ bikin we tiştekî Hinkî demikî bû û bi gerekî wan bû. Lê belê a ku di warê wa tewanbar bikin ya wa siza bikin weya eynî eynî şêweyê, eynî şikle, eynî lîste ye, eynî lîste ye. Tu cudabûn, ferq û cudayî nîne. A dinê mewdûê şerxê ez dibêjim ji xwe anha mixabin. Cihê mixabiniyê û ez dîsanê a ku gava dî min got ez mehfmayî dimînim. Yanî xelk heta kîja deverê çavê wan girtiye, heta kîja deverê mejiyê xelkê şûştiye. Heta kîja deverê mejiyê xelkê şûştiye. Nikarin bibêjin Ehmed Sofî ji bo çi hatiye girtin û evana ji bo çi hatibûn girtin. Çima Ehmed Sofî dimîne di hepsê de, Fuad Brahîmî dimîne di hepsê de. Ez dawa lo bîrûnê dikim, nava hema di bîra min nayên. Hevalê me yî Efrînê ê din hemû evê girtîne, Behzad Dorsin ji xwe rewşa wî ne diyar e, kes nizanê li ku dê ye. Ew û kesên General û dibat û ê ku hatin ji rejîmê, siyaseta rejîmê qebûl nekirin û hatin ser va sînora hatin girtin bi destê wana anha ne nependî ne, kes nizanê bi ku diçûnin. Evana heme yanî ji xwe û erebî dibêjin muqarene jî tê nabê. Tê de nabê muqarene bes eynî ev e gerek xelk zanibin Ewa a metirsiya wan yê herî zor ji vana heye, ewana di hepsa dihêlin, wek min gava digot berî. Baş e mamoste Newaf, pêşerojê de çi plan cem we heye weke enekesem bêjin da ku berevaniyê di ber xebatkarên xwe de bike û daxwaza çarenivîsê diyarkirina çarenivîsa we bike li ser astê navdewletî ti kar wê were kirin? Ê me plana me ji xwe çalakiyê me û planê me ser asta siyasî ye. Ser mêza koma navdewletî ye, bi hevbeşî bi hemû komê navdewletî re em karibin her wextî jî û em me gelek cara jî pêşkêş kiriye em belga pêşkêş bikin, kiryarê wan em fedeh bikin, em karibin hetanî bigihê astekê karibin. Dibê. Bûye û dibê. Encam, derencam wî kengî ye? Ê encam her wextî jî tê xuyakirin. Encam yek ji encama heta anha sedema kiryarê wan î çewtî xerab, siyasetê wan î tîrorî dijî milet û xelkê wan û mumaresatê ku dikin dijî xelkê me û miletê me ew e a ku nehiştine heta anha Karibin bikin ser gol ser erdê ne wek xelk jî dibêjin ser erdê ne û hêzeke xuya niye û koma navdewletî jî yanî pêwîstiya wan pê heye gerekiya wan pê heye jî bes nikarin wan derbas bikin nav mujtemeyê diwelî nav civaka diwelî wa bikin şerîk û hevbeş ji bo pêşeroja Sûriya ji ber goşba bi va kiryarê wan ê xerab û ti carî jî wê dewlet û qebûl nekin diktatorek rabê û diktatorekî dî têkevê çûnê dewdan jî. Mamoste Lezgîn, Mamoste Newaf got ku pkk ku PYD baskê wê ya li Rojavayê Kurdistanê li gel DAIŞ'ê di yek lîsteyê de ne. Li te dema ku rêxistinek di lîsteya terorê de bê, yasayên navdewletî Wê li hember wan kar bi tiştekî bike yan jî ew ê erkê wan bû yasaya navdewletî gotin ku xistine ew rêxistin xistine lista terorê de. Min diviya tu behsa vê nuqteyê bike ji ber xatirê mamoste Newaf tiştek got ez ke muhamî ke qanûnî di bernamejê de welê mêvan ji min tê xwestin ez bidim xuyakirin ji ber xatirê rastî Min û xwe ti lîstê navdewletî nedîtine ino wela PYD ino dimnê lîsta irhabî dê ew sêra wê sêra DAIŞ rastî ev tişte nînin yanî mewduê de nê. Ya dîtir PYD rastî belgî hine dewletê îqlîmî belgî lê meyzênên wek meseta Tirkî ino ew îtîbar dike tenzîmekê irhabî ew ne dewletîye navdewletîye ew qaîmegil cem Tirka tinê heye Bes rastî dewlet teamulê PYD'ê re dikin ne ke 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 tenzîmekî îrhabî, îtîbar dikin ew jî şerîhekê ji ber xatirê ew jî muşterek in Quwat Sûriye Dîmoqratiyê de ne. Ez nêrîna navdewletî dibêjim ji bo xatirê mamoste Newaf rastî got ew jî lista DAIŞ dane gor biryarên navdewletî rastî ew tişte min û xwe nedîtiye ev tişta ha ez nizanim mesderê mamoste Newaf li kî dibe ev ji min tê hat xwestin ez bide xuyakirin ke yasenas û ke muhamî. Belê. Spas ê me ne wek em her wextî jî dizanin ê wana lîsta reş de ne di dinyayê hemûyî de zêdeyî carekî behs bûye. Ev çîroka ku niha mamoste Lazgîn dibêje paş DAIŞ hate deverê wek muqarenak bû yanî tîror û tîrortir hinekî bi kar hatin ser erdê û şerê DAIŞ kirin hinekî helwesta xwe hinek dewlet Helwesta xwe guherî. Ew bi xwe di lîsta reş de bû, demeke dirêj û baş tê de bû û helwesta hinek dewlet hate guhertin û heta anha jî ji ber vê yekê jî nikarin ihracek mezin li cem wan heye nikarin derbasî ser mêza koma navdewletî bikin û bi aştiyane giftogoyê bikin û diyalogê bikin ji bo. Mamoste Noev, di lîsteya Amerîkî de Pkk û DAIŞ û Cebhet Nusra ye. Dema ku tê gotin PYD beşeke ji PKK'ê. Wî wextî dikeve nav de yan je ne di nav de ye. Baş. Gelek spas ji bo wî mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê û gelek spas ji bo Yasanas Lezgîn Heddel ku li gel min bûn. Gelek spas mamoste.